تماشاوان هجا جار کردن سلاو و ریز ایرو داخوانی نو درکتن هوله لگوری کوهاتی راکاندن شاندیا ایمرالیه داخوانی کی دای چاپمنیه آنگوش روزنامه‌وان را آخفیه ev axaftin jî bi vî awayî derketin holê. Dibêjin ku ew ê komîte werin avakirin ya girîng jî ev e. Ew ê o calan wekî koordînator di nava komîteyekê de lê nayê zenî ka wê seroketiyê bike yan wekî endamekî komîteyê bê ew ê cih bigire. Di vir de bi rengekî nefermîbe jî lê agahî têne parvekirin ku o calan di nava pêvajoyê de ew ê bi rengekî yasayî jî cih bigire. Endamên şandeya İmraliyê Pervîn Buldan, Faik Özgür Erol û endamê sekreteriya İmralî Veysî Aktaş li Stenbolê civîneke çapemeniyê li darxistin. Civîna ku li oteleke Taksimê pêk hat û bi qasî 2 saetan dom kir, bi beşdariya 27 rojnamevanan pêk hat. Di civînê de endamên şandeyê nirxandinên giştîkirin û pirsên çapemeniyê bersivandin. Kesekî sosyalîst bû. Bi sekna xwe Veysî Aktaş bi daxuyaniyên pir zelal bersiva pirsa ka pêvajo çawa destpêkiriye da û got berî daxuyaniya Bahçelî li İmraliyê tu hevdîtin bi serok re çênebûn. Bereva jî vê nêzîkî 10 salan tecrîteke pir giran li İmraliyê hate ferskirinin. Veysî Aktaş destnîşan kir ku ev tecrît ne rewşek bû ku tenê bi dînamîkê navxeyî were ravekirin û domand. Hêzên navnetewî dema ku rojhilata navîn ji nû ve dîzayn dikirin ji ber ku nedixwestin Abdullah Öcalan müdaxele bike tecrîdeke hişk ferz kirin. Aktaş her wiha teqez kir ku bi taybetî Britanya stratejiyeke birîndar hiştina Kurdan dişopîne û dixwaze bi rêya birayên Misliman hêza xwe ya hegemonîk li rojhilata navîn biparêze. Aktaş diyar kir ku hêzên Öcalan wekî dewleteke neasayî binav kiriye müdaxeleyê pêvajoyê kirine û got ku diviya bu kanûna çarçovê di contmeha borî de bahata parlamentoyê û derenketin ji ber van müdaxeleyan çêbûye. Pervîn Buldan û Faik Özgür Erol pirsên derbarê nîqaşên li ser kanûna çarçove û tiştên ku di dema amadekirina wê de qewimîn de bersivandin. Wan diyar kirin ku xebata li ser kanûnî heta roja dawiyê berdewam kiriye û wan bi xwe nekarîne pêşnûmeya kanûnê bibînin. Endamên şandeyê diyar kirin ku rexneyên wan ên ciddî li ser kanûnê jî hene, bi taybetî li dijî gotinên terorîzm û terorîstin û herçend ev îfadeyekê masiyê jî ew hîn jî di kanûnê de mane. Lêbelê ew bawer dikin ku ev kanûn dê wekî xaleke referansî ya girîng xizmet bike. Ji destpêka pêvajoyê ve pirsa herî zêde tê pirsîn û nîqaşkirin ew bû ku statûya Abdullah Öcalan dê çawa were destnîşan kirin. Pervîn Buldan bersiva vê pirsê da û got, Birêz Öcalan dê serokatiya Lijneya Koordînasyona Bêçekkirin û Siyasetkirinê bike ku dê bi biryara meclîsa bilind were damezrandin. Herçend berpirsên sivîl û leşkerî dê di lijneyê de cih bigirin jî ew ê bêçekkirin û vegera kesên ku çekê xwe danîne hevrîz bike. Ev lijne dê di heman demê de entegrasyona civakî û siyasî ya kesên ku vedgerin jî birêve bibe. Her wiha hatiye ragihandin ku Abdullah Öcalan dê biçe ciyê xwe yê nû yê li İmraliyê ku hatiye amadekirin û ji vir ve karê xwe bidomîne. Pervîn Buldan di bersiva pirseke derbarê Kongre û ji nû ve saskirina Dem Partiyê de jî diyar kir ku Kongre dê di 6 îlonê de were darxistin û got, Kongre şerteke yasayî ye. Lê hewdanên sereke yên ji nû ve saskirinê dê yekser piştî Kongreyê dest pê bikin. Armanc ew e ku Kongreya sereke berî Newroza 2027dan were darxistin. Endama şandeya İmraliyê Pervîn Buldan diyar kir ku Abdullah Öcalan behsa sazûmaniyeke nû ya partiyê kiriye ku dê di bername, rêzîkname û kadroyan de ku hertin çêbin. Lê Abdullah Öcalan dixwaze berî ku ev hewdan dest pê bikin bi hevserokên Dem Partiye re bicive û ev yek hatiye plankirin. Her wiha di civînê de hat gotin ku amadekarî ji bo baştirkirina şert û mercên ragihandinê yên Abdullah Öcalan têne kirin. Geldiği aşamayı Emel gel mêvanê xwe vê mijarê nîqaş bikin. Doh jî mêvanê me bû lê me nikar bû xwe bigihenda ji ber peywendiyên înternetê yan pirskirêkî înternetê. Lê mêvanê me carkedin Demîr Çelik siyasetmedar û nivîskar bi me re ye. Em ê li ser vê pêvajoyê hinekî nêrînên wê bigirin. Ew xwe ji berê parlamenterê HDP'yê bajarê Mûşê bûye û li wê derê gelek pêvajoya 2013 ya 2015 jî şopandiye ka îro ev pêvajoy çi tîne bixware ew ê çi be çi nebe ger amade be mêvanê me em ê pirsê xwe yekser jê bikin birêz Demîr dema we xweş be
ka ev pêvajo li gorî we çawa çi û min çawa rewşê dişopîn. Dem baş, Dem baş silav rêz. her tişta beri do ez kampa ekoloji Avrupa dabım. Li internet per zede tüne bum. Ne karibes bersiv bidim. Belê îro me derfet da ku hin nêrnê xwe bînin ziman em jî nêrnê we gudarî bikin. Kerem bikin. Zor spas. Gelek spas. Ya pevajiya aştiyo civaka demokratik ji bo me kurda tişki pirosin. Rastı yani nezi pence salı lehemberi deslatari lehemberi asimilasyonu inkaru jenositi sere rakri me tekoşinu serhildan ani cin vatişki pirozi yek düdyan beri çıl sal beri pence sal beri cihana 1967 da cihan du parça bu. Sovyet sistema Sovyete bu, kapitalist emperyal sistema bu. Evdema sistema Sovyet alikari gelibin desta bu. Geri mazluman bu. Ama iro cihan sistema kapitalist emperyalist guhertiye bunu yek kutup. Servici ana gelibin destara kesiki alikardı, kesiki kadiderkeve tüne. Rastika realista iroyi ya jiset sala 21 eminim. Servici Partiya Karkeri Kurdistan 1978 da şunda çilo hay salı. 1978 çarandaki destayı çek kırtı destekle le tekoşin kırı. Nava çilo se salanda rastıcı Kurt ketiye rojava cihani ve kazancamaya her mezine. Bel. Ama çeki bireysel minayeki keleş iro hemberi teknoloji hemberi siber şerida rola ne kadar jibo serkefti binincin va tehlike ki mezini yek düdyan hem rojlata navin hem cihan hati guertin hem paramiliter sistem tasfiye bunu hem Brezdemir dema ma qasî fereh tune ye em werin ser roja îro niha divir de her çi qasî çekên kezê de bin yekê min hêza kezê de bi hêza kekên be di encamê de niha li ser navê Ocalan û dewletê danûstandin hene ku ev mesele were çareserkirin. Li gorî we ev pêvajo çawa birêve çi niha axaftinên Weysî Aktaş ya bûn digot ku ew ê cotmeha derbas bûyî ev qanûn bihata meclisê lê heya niha dereng ma. Rast yani 2024 da şunda dusal derbaz bu. Gere 2025 dema avakırına komisyona meclisi ve kanuna çerçeve bahata meclisi derbaz bu. Ama ne hat devlet gorhu, deslatlar gorhu nezi pırskırka kurti ama hemberi devletici tevgera azadi rolü misyona khanici ancak işte sen roberi dehi tabağı ve kanun çerçeve meclise derbaz bu sero komerci resmi rojnamara derbaz kır vaktişki piroze ege eri reknemeheyi li ali zamanda ali uslubu tarzı ve kanuna çerçevede fakat gerem fan bakın ki İro Kurt muhatap hati girtin. İro Serok Öcalan hemberi devleti müzakere dikeye pırskırka Kurt dohazı le siyaseti demokratikra çareseri de evcittiş ki piroze rastı devlet gorhu zamanda gotli işte terörsüz Türkiye yajin PKK, KCK hemu bin bandora terör eder ifade kırıyor. Vanlaya kabul kırın ama kabul kırına kurda İro şunda
mühime peviste ev pevisti jî gere em siyaseti demokratik îroşunda xwediyê derkevin pirsgirka xwe re erê îro jî eşkera bûn lê Birêz Öcalan devlet ra hem serok müzakereci hatiye kabul kirin hem jî komisyonu kurulu ku tê ava kirin ra koordinatöreke pir pîroz û dîrokî da cî digre va jî yek emîne devleta Tirk sed salı berî çawa em karo ji Rûsya derbas kirine îro jî hêza me tevgera me lê tekoşîna serhildana xwe re devlet anî masa ser masa ra jî müzakere û diyalog berdewam e. Birêz Çelik wanî ziman agahî car caran dihatin parvekirin ku Birêz Öcalan wê di nava komîteyekê de ciyê xwe bigire lê li gorî ku niha nûçe derketin ku şandeya İmralê ji vê eşkere dike wê wekî koordînator be. Hîn nayê zanî ka ew ê rêveberiya lijneyê bike, komîteyekê bike yan ew ê di nava komîteyekê de ciyê xwe bigire lê di vir de em bala xwe binekî Kurd her dipirsin dema ku behsa pêvajiyê û aştiyê tê kirin yekser pêvajiya 2013 heya 15 tînin bala xwe ji ber ev di bîra wan de ye zêdetir berê ji pêvajiyê hebûn. Li gorî we heger ku Birêz Öcalan di nava komîteyê de ciyê xwe bigire dalî qanûn de ji alî dewletê ve fermî warê qebûl kirin ev êdî pêvajiya mirov dikare bije derbasî qonaqekî çawa dibe. Yani her tişa beri hem ikna kırına civaka Türkiye'yi hem ikna kırına civaka Kurda da roleki misyoneki pür mezine eğer Serok Öcalan le hem rola koyar aliye koordinatörü de yajı kurul da gırtınavi tişki pirose ikna kırını siyaseti demokratik da civaka demokratik da ve tişki drokiye Bavarya me eveke İroş'unda hem gelime kurda da çıka şüphe ve kaygı heye derbazle Bavarya furtu gırsbe ser Bavarya furtu gırslı racı siyaseti demokratik şi gere le partiya partiya haştiya hereme em siyasete xuye demokratik şi bininci ki deste Birêz Öcalan Serok Öcalan Xurt be. Eğer em rol xwe misyona xwe bininci cotmeya 2026 şunda gav bi gav mehbime hem demokratika siyaset hem jî civaka demokratik inşa kirina wî mümkün e derfet fırsat ketî desteme em jî gere bi fırsat û derfetê xwe bininci baweriyam li wir e. Birêz Çelik di nava axiftinên Pervin Buldan da ev hebû. Digot ku ew ê ji bo partiyê avahî yan sazmaniyekî nû were ava kirin lê Birêz Öcalan berî ku ev gav warin avêtin dixwaze wê yan bi hevserokên partiya demê re bicive û ev plana wê jî hatiye danî. Li gorî we Öcalan dixwaze çi bike yan bi dîtina we Öcalan dixwaze pêvajiya partîbûnê yan tevgera Kurdî çawa birêve be? Yani her tişa beri Armanca Serok Öcalan ne bireyselleşti. Gor civaki, gor droki dixwaze rola bimeşe ve meşandına rolci dem heye Serok parti ser parti Serok be dem heye kurulu koordinatör de rol bigire ji bo Serok Öcalan bana ne mesele bana hemu siyaseti demokratik ra ihtiyacı hebe gori ihtiyacı civaka demokratik Serok Öcalan ama değil bu ne ikbal ne iktidar ne meseleyi çareserkirina pırskırka Kürt çareserkirina demokratik Türkiye çareserkirina demokratik rojulata navin mühime vaji deste bu paradigma bu perspektifa bu per droki serva droki devlet mecbur mayı İrosundaji ne kare gav le pişta bigrim servici
İroşunda hem Dem Parti hem Partiya Açtığı Demokrasi herema gere xwe rêxistin gorba pevajiyê xwe rêxistin bikin derfet bide gel derfet bide hemû siyasetmedaran. Rêzdar çelik mijareketin heye niha navê komîteyê hatiye eşkerekirin bi vî awayî komîteya bêçekkirin û siyasîkirinê yanî ew ê çek were danîn û pêvajoya derbasî pêvajoyeke siyasî be. Divir de em bala xwe bidin hemû yan em bala xwe bidin dîrokê heger ku şer nebiye heger têkoşîna çekdariya Kurdan nebî îro dewletê bi Kurdan ra danûstandin jî nedikir. Lê wê divir de baweriya civakî çawa çêbe piştî ku Kurd çekên xwe deynin ew ê siyaset an riya siyasetê were vekirin ji wan re. Divir de ew ê baweriya civakî çawa ava be. Pırskiriki her mezin evi devleta Türk her tişta beri de inkaru katliam zihniyete xwe derbas nebiye. Bana da ısrarı. Vajî bo me Kurda tehlikeyekî pir mezine. Eri 5 salı me tekoşîn nû serhildan dayî devlet mecbur mayî îro müzakere û diyalog riya wî vekiriye masa müzakere ava kiriye ama ana kanuna çerçeveler jî eşkera bûn ku zihniyeta wan îro jî ne ji bo ser demokrasî çareserkirina piştgirîkê ihtiyaca wana yekemîn dixwaze çekdayîn wericî ama çek ji bo me parastina meşru bû ew parastina meşru em gere destxwara jî zû dernexin tedbirê xwe ji em gere bigirin tedbir jî îroşunda her tişta berî diplomasîla derbas dibe yani hem Konseya Avrupa hem yetitiya devletan hem parlamenterî cihani hem dost û havalê internasyonala em ba pêvajî hem pavra bikin hem xwedî derketina pêvajî da hemû cihanê der û dorê xwe re em wana jî biparêzin yani denetim û kontrol destê devleta nebe lê em têna jî nemînin güvence rast e tedbir em gere bigirin bê tedbir jî em gere her tiş gotin û fikr û ramanê Tirkara em gere baweriya xwe jî girê nedin baweriya me Serok Öcalan'la hey baweriya me tevgera azadî re hey em gele çar parça Kurdistanê yekîtiya xwe xurt û girs bikin lê ser yekîtiya Kurdara jî alî diplomasî, alî polîtika de em hevra bimeşin va tehlike û risk jî em ortaya rakin. Birêz çelik niha divir de em bala xwe bidin yani tiştekî balkêş bû rasterast Weysî Aktaş ev yek got ser navê sekreteriya İmraliyê de axivê dibêje ku Brêtanyan ev pêvajo hişt heya niha wisa dirêj bi wan destwerdanekî kir bi vî awayî hatiye ziman li alî dinê jî em bala xwe din dewlet jî dibê yaw ka hinekî فرصت بدن من نیت ما باشه هون وکی کردکی نهال اروپای نه چاوا جدور ول و مسئله دنیرن و دورده بریتانی یا انگلیستان تخوازه چی بکه چما او قاسی تخوازه کردان بریندار بهله وکی کو ویسی اکتاشید بشه Diroki da eşkerabun 1916 da dema peymana Sykes Picot'u Britanya Fransa parçakırına Kurdistan'da rol birti bu. İroji emperyalizma Fransa, Britanya, ABD devlet edin. Nafaze Türkiye Kurtbe gelişara haşlıyor civaka demokratik verin cemhev. Gol strateji xwe neze Rojilata navîn neze Tirkiyeyê dibin. Hemberê xwe naxwaze devletê de xurt be, girs be, istikrar û siyasetê de cî bigire. Gol stratejiya wan jî em Kurd bê desthilatar û bê devletin car dixwazin va desthilatariyo
به دسالتاریو به devleti ama suistimal bakın. Rola خوشی گروان مشاندی اشکرا bu şerçi çile 2026 ande li Paris'te Fransa و بریتانیا و ABD و İsrail hat cemhef li hemberi SDG hemberi خساریا روجاواdı alikarya heteşebun vaji de ve mana em gere xara baverbin xara hadi derkevin em dest bidin hev de bu statya Kurdistan'ı çar parça Kurdistan'ı 6 milyon Kurd hadi derkevin rikidin nemayı servici eri devleti deslatlar devleti emperyalist ve kapitalist napazı haşti civaka demokratik avadı emçi gere bana raji ikna debin Bele gelek spas bazdumu Bele gelek spas brez demir çelik devam ev qas bu eme drojin peşte jwa bikin mevan bu nerin wa bigrin gelek spas jarkedin siyasetmedar nivîskar bimine xwere xweşiyê gelek spas spas xweş Tamaşavan hecem devam bikin hevalî me dibêjin amade ka em ji amade binerin nêrnên çawa ji nava kolanê hatine یا شانسکی مزنه سروکاتی عمر خود جان خود دایه سر تنه نکرده ای مرواتیه ام دبین آشتی وکهوی براتی دموکراتی یعنی جن جیان آزادی ام دبین اکولوژی ام دبین دست مدا جیانه کی پر مزنه وانا این آجی دبین ترور نه تروره ویا مافتار کردای کرد چاوا تدنی زمان وان هی عرض وان هی نقشه دا دیروک دا مد هنن گوتی هنن یعنی میتانی هنن هر تشت وان عیانه سر ولات خونه و کس کی راجی دولتی نجات پرستی نکریه زاکون تیرو تجننه اما یکمین ام دبین بلا یعنی گاوه که ام بابین سروکاتی گو 1000 کیلومتره ama mera çunavi gave ki mera babe diçe via nave meji natiya got mesela kurde Kürt inkar kirne ya mafe kurdaye gereki hunji bidin viaji zagone ki küçük ama sero debe ki em gav da gav daha tişteki başbuni em bişin via em de fekrin çarço em de ben çerçeve kurdiye çarçoye کوکه که ام دانه وینه که هیه ام دخوازم و وینه نولا که داره که هیشیم ببه فیکی بلا ببه فیک چیه جیانه جیان سرو کاپوشی آنی بو زمان گوت بو به 1000 کیلومتره مر به گاوه کی دست پید که آده ایجا یعنی وی گاو آوتنه جی جنا آوتنه چیتره ام بهیوینه آده ایجا ایشالله ام اولی داغوه زامه آزادیا سرو کاپوه و وکیدن گرتی حفظ زندانا اوه سیاسی و اوه شورش تف ام دخوازن یعنی دنیز دا اوانا جی بجیبین گره زمان ما به قبول کرن دبستان جمارا بین وکرن ام بزمان خو بفرمی باخفن گرتی سیاسی نخواش وانا گش کره بین بردان هم سیاست مدار منن هم هنرمند منن اک نکارن ورن اما آنها چی خوازن یعنی هم دخوازن این گاو جسور بین آوتنه یعنی